Li navçeya Cindirêsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê çekdarên Hemzet nirxekî erzan ji genim û ceh ji cotkarên Kurd re destnîşan kiriye ku di heman demê de cotkaran neçar dikin ku berhemên genim û ceh bifroşin wan çekdaran ku ew jî ji xwe re bi nirxekî girantir difroşin herêmên rejîm û Idlibê her wiha Tirkiyê. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de eşkere kiriye ku çekdarên Hemzet ji yekê Tîrmehê ve Cotkarên Kurd neçar kiriye ku berhemên genim û ceh bifroşin nivîsgeha aborî ya ser çekdaran li Cindirêsê. Bi nirxê 105 ta 110 lêreyên Sûrî ji madeya genim re ku ew jî bi 140 ta 150 lêreyên Sûrî difroşin. Herwiha madeya ceh herwiha madeya ceh ji 65 ta 75 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye ku bi xwe jî bi 120 ta 130 lêreyên Sûrî difroşin. Ji bilî wê yekê çekdarên Hemzat gefan didin her cotkarekî berhemê xwe bifroşin bazirganên din û her bazirganek were navçeyê Cindirêsê rêgiriyê lê dikin û nahêlin kirîn û firotinê bikin. Heman jî derê tekez kir ku proseya firotina madeya genim û ceh bi peywendî bi bazirganên rejîmê re li Nibl û Zehrayê tê encamdan û rêjeya 10% wekû têçûna gihandinê tê birîn. Herwiha peywendî bi bazirganên Tirkiyê re di rêya hevkariya çandiniya Tirkî re tê encamdan û nirxê destnîşankirî ji yê rejîmê erzantir e ji ber ku têçûna gihandinê tune ye. Ku ew navend ya bazirganekî Tirk e bi navê Tamir Kirêdî ye. Heman navendê berhemê zeytê ji herêmê kirîbû. Lê di vê demê de li gor Rêxistina Mafê Mirovan hin kesayetiyên ji Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê û hikûmeta Sûriya demkî jî sûdê jê dibînin. Ji bilî proseya firotina rejîm û Tirkiyê çekdarên Hemzet peywendiyên xwe bi hin bazirganên Eniya Nusra re li Idlibê dikin û beşek ji berhemên cotkarên Kurd difiroşin wan çekdaran. Demsala îsal ya 2019 an rejîma Sûriyê nirxê genim bi 185 lêreyên Sûrî û ya ceh bi 135 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye anku cudahî derdora 80 lêreyên Sûrî navbera nirxê çekdarên Hemzet yê destnîşankirî û rejîmê de heye. Herwiha 70 lêreyên Sûrî cudahî ji madeya ceh re heye ku bi destnîşankirina wê nirxê erzan ziyaneke mezin digihîne cotkarên Kurd û tu sûd û faydaya zêde jê nabînin.